Serê 5 salan e li Efrînê mirov tên revandin, kuştin, koçberkirin û mal û milkên wan tên desteserkirin. û hîna jî ev senaryo ji hêla Tirkiyaya dagirker û peyayên wê ve didomin. Birêxistina mafên mirovan a Efrînê encamnameya salekê ya van binpêkirinan belav dike. Li gor wê, Efrîn sala 2023yan 16 kes hatine kuştin, 5 ciwan jinin. 369 kes hatine revandin. Du destirê jî li dij keçên biçûk pêk hatine. 17,700 darên berhemdar hatine birîn û bi 10 hektarên çandiniyê hatine şewitandin. 10 dagirgeh û hejmareke mezin a dibistanên olî bi piştgiriya Komeleya Seylanî ya Pakistanî hatine avakirin. Birêxistina mafên mirovan dibêje ku ji sala 2018 ve bêtir ji sedî 75 ji şêniyên resen ên Efrînê hatine koçberkirin. Berî niha Komîteya Lêpirsînê ya Navdewletî bo karûbarên Sûriyayê gotibû ku mirov tên girtin û işkencekirin li ser axa Tirkiyeyê tên da rizandin. Ev li dij zagonên navdewletî ye. Birêxistin her wiha bang li neteweyên yekbûyî û birêxistinên mirovî dike ku li bara van binpêkirinan sînorekî ji Tirkiyaya dagirker û komikên opozisyona Sûriyayî re deyne.